Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedul Emin. Hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, Rabbê alemê Ezze ve Celle re. Salat û selamê Xweda li ser dermanê dila, li ser sultanê ummetê Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbê Alemê Ezze ve Celle li ser we misilmanê zêde qedirgiran re, rehmeta Rabbê Alemê Ezze ve Celle li ser hestiyê miriyê ummeta Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re, bîlhassa selama Xweda Ezze ve Celle li ser we temaşevanên hêja re bê înşellah. Misilmanê ezîz em behsa jiyana Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam dikine. Jiyan jiyaneke bi zêde zêde bereket e. Pêxemberê me pê îman kirî aleyhî selatu ve selam 23 sala pêxemberlixi kir li ser rûyê dinyayê. Wa 23 salê pêxemberiyê ku em 23 sala 24 saeta ku em bînine ser zimên em nikarin wê heyatê bereketli xelas bikin. Heyat heyateke zêde zêde bi bereket e. Demê ku ew kîtabê ku pêxemberê me aleyhî selatu weselam terîf dikinî kîtabê Şemaîlê ku behsa pêxemberê me dikin ku behsa meşê pêxemberê me dikin aleyhî selatu weselam ku di rê de dimeşê wextê ku kîtab qalê dikin behsê dikin dibê wekê ku însanekî li ser girekî de li ser qûçekê de xwe bere jêr dê pêxemberê Xwedê werga dimeşê. Wextê ku meriv xwe ser girekî re bere jêr didê, gurmikê me re şinda darin. Eleyhî selatû we selam îşî xwe yê eceleyê, karî xwe yê eceleyê dikê ji dinyayê re mesajeke ewrensel, mesajeke mezin dikê mîras berdêye. Ji bona wê jî Pêxember eleyhî selatû we selam xew ji heyatê xwe derxistiye. Xwarinê zêde ji heyatê xwe derxistiye, rehete ji heyatê xwe derxistiye, ji bona ku ummetê xwe rehet bike Pêxember eleyhî selatu weselam rehetiya ser rûyê dinyayê kiriye bin lingê xwe yê bin nigê xwe yê. Heyat heyateke bi bereket e, em vê ca em dikê behsa heyata Pêxember eleyhî selatu weselam e li bajarê Medînê bikin. Me di 20 bernama de, di 20 bölüma de me behsa Heyata pêxemberê me li bajarê Mekkê kir. Me Mekke xelas kir ev roke bernama 21 da em dikê behsa heyata pêxemberê me li bajarê Medînê bikin. Aleyhî selatu ve selam pêxemberê me Muhammedur Resulullah hîcret kir hate bajarê Medînê. Berî ku werê Medînê navê bajarê Medînê Yesrîb e. Yesrîb me'na xwe tiştê neyxweş e. Yanî me'neke xwe yê neyxweş hey, derê neyxweş, tiştê neyxweş. Hate Yesrîbê, eleyhî selatu we selam, li Yesrîbê ye, ew sehabiya dibêje bira pêxember mîvanê mi wê, ew ensariyê de dibêje bira pêxember eleyhî selatu we selam mîvanê mi wê, sehabî, ensarî, xelkê bajarê Medînê bi hev ra ketine yarişê ye, hez dikin ku pêxemberê me li malê wan biwê mîvan. Eleyhî selatu we selam devekî xwe hê, hêştirek. Serê devê xwe ber dide ku deve li pêş deriyê kê rûnê xarê se ez dikê mîvanê wî bime. Ebû Eyyûb El Ensarî mîhmandarê Nebî. Hêştir tê li berê deriyê Ebû Eyyûb El Ensarî rû dinê, eleyhî selatû weselam dibêje ez mîvanê Ebû Eyyûb El Ensarî me. Çend meha mîvanê Ebû Eyyûb El Ensarî ye? Şeş meha. Di şeş meha de Pêxember eleyhî selatû weselam ji xwe re malekê çêdike, malekê ava dike. Hate bajarê Yesrîbê. Yesrîb bi hatinê Pêxemberê me dikê boyê Medîneyê. Ama çawa dikê boyê Medîneyê? Eleyhî selatû weselam Yesrîbê dikê çito bikê Medîneyê em wê tiştê dikê bielimine. Her misilmaneke ku herê kê derê se ku ew dera Yesrîb bê se misilman gerek Yesrîba bikê Medîne. Derê neyê xaş bikê bajarê medeniyetê, bajarê Îslamê. Aleyhî selatu weselam Yesrîbê dikê biguherînê bes bi serî zimên ne yanî ne ku navî Yesrîbê bikê Medîne. Aleyhî selatu weselam sîstemê Yesrîbê ji bine heya sêri tev dikê biguhêrêye. Çi dikê bikiye berê dikê di kê derê de dest bikiye bi serî zimên dest pê nake. Pêxember aleyhî selatu weselam bi zimanî xwe dibêje ew tiştê bi zimanî xwe gotî gî yek bi yek jî bi citînê. Dibêje çi pêxemberê me dibêje ku Berî her tiştî menzîlek bi me lazim. lazim e. Gerek her muxacîrek menzîleke xwe çêke. Hem ji Pêxember aleyhî selam re menzîlek were çêkirin, hem jî ew muhacîrê ji bajarê Mekkê hîcret kirinî hatinî Medînê ji wan re menzîlek, malek lazim e. Malek dikê ji Pêxemberê me re çêbêye. Paşê çi bi me lazim e? Mescîdek bi me lazim e. Mescîdek yanî cam'e yanî mizgeftek bi me lazim e. Paşê çi lazim e? Li taniştê mizgeftê vêca mektebek me lazim e. Sûfa dikê werê ava kirine. Gova her sê yapiyana hatine çêkirin. Menzîl yanî xali, xani, mal, mezel ku hate çêkirin. Paşê cami hate avakirin. Ku mekteb jî hate çêkirin. Vêca uxuwet dikê werê çêkirine. Uxuwet çawan e? Uxuwet biratiya misilmanay. Xelkê bajarê Mekkê hîcret kirin hatine bajarê Medînê. Xelkê bajarê Medînê re em dibêjin ensarî yanî ew ê alîkar, yardimci, ewana dikê ji misilmanê ji bajarê Mekkê de hatînî re bone yardimcî ye ji bona wê navê wan ensarî ye. Vêca eleyhî selatû weselam ji bona ku ewana destî xwe li ser hev re bigrin biratiyê wan zêde biwê, muhebbetê wan zêde biwê. Vêca yek bi yek wana dikê bi hevdu re bikê biray, ji bona ku Ensariyê xelkê bajarê Medînê destê xwe li ser birayê xwe yê xelkê bajarê Mekkê re bigirê, destê xwe li ser Muhacîra re bigirê. Birati lazim e. Navî biratiyê jî uxuwet e. Eleyhî selatu weselam biratiyê çêkê. Paşê dikê çi çêkê ye ji bona ku Yesrîb boyê Medîne, eleyhî selatu weselam vêca Dikê anlaşmakê yanî Medîne wesîqasiyê dikê çêbikê. Di navbera misilmana û di navbera Yehûdiya de, di navbera Erebê muşrik de, Erebê ney misilman de Medîne wesîqası yanî dünyanın yazılı ilk anayasası. Yanî anayasaya ku di dinyayê de cara ewil hatî nivêsandin bi destê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dikê were ava kirine. Vêca ku ewa jî çêbû çi bi misilmana lazim e ji bona ku Yesrîb boyê Medîne Vêca çarşiyeke bi misilmana lazim e, sûq, yanî sûqul qedîm, yanî çarşiyeke bi misilmana lazim e, misilman dikê tîcaretxanê xwe bi destê xwe çêkin, yanî dikê baximliyê yehûdiya baximliyê derva newin, misilman dikê di navberê hev de tîcareteke saxlem e dirûst bikine. Ku bazar jî hate çêkirin, çarşi hate avakirin, vêce eleyhî selatû weselam ya hefta dikê eskeriyê çêkê, eskerî bîrlik, vêcê vê vê derê bajarek hey, gerek e ev bajara werê muhefazakirin ji bona ku tehlîkeke ji derva de werê, eskerî bîrligek pê lazim e. Eleyhî selatû weselam vana gî yek bi yek ji sehabiyê xwe re gotin, vêca ew tiştê gotinî temelê wan dikê deynê, Ji bona ku Yesrîb derê neyê xaş bi wê Medîne yanî bajarê medeniyetê yanî yanî teyîbe yanî dereke xaş dereke pak dera medeniyetê. Eleyhî selatû weselam dest bi menzîlê kir. Ji xwe re xaniyekî çêdikiye, sehabî jî xaniya çêdikine, menzîl ji bona sehabiya tê çêkirine. Menzîl li kê derê tê çêkirin xaniyê pêxemberê me berî her tiştî temelê mizgeftê, temelê camiyê tê danîn, malê pêxemberê me di teniştê mizgeftê de, di teniştê camiyê de. Ji pêxemberê me re dikê xurfe yanî ode yek bi yek li teniştê camiyê Mescîdî Nebeviyê dikê werne avakirine. Vêca li teniştê Mescîdî Nebeviyê çi lazim e? Dema ku mescîd hate avakirin li teniştê mescîdê mektebek dikê were avakirine. Em ji wê re dibêjin ku Suffa mektebe, mekteba Suffayê. Ji bona ku misilman li wê derê ilmê Îslamê bielimin. Vê jî rind zanibin qasî ku meri kîfayet mîqtari yanî qasî ku ji dînê xwe fehm bike, ferzê nimê, çîrokê rojiyê, çîrokê hecê yanî ferza û waciba ji hev derxê, kanûyê ku îbadetê xwe bînê ci, Qasî ku meriv kanibe ji îbadetê xwe tiştekî fehm bike, îbadetê xwe hûnê şûnê, bîlgiyê fiqihê bi misilmana lazim e, va jî li ser her misilmanekî ferzek e. Hem li ser jina hem li ser mêrza, mêra ferz e ku vî ilmî îslamê bielimin. Yanî bihane tune, Yaw Seyda ez nizam zimanî min ve nagerînê, ez sûreyê Fatîhe nikam ezber bikim, ez ji çîrokê nimêjê fehm nakim. Tu misilman î, Xwedê li serê te ferz kiriye, Tu mecbûr î çîrokê nimêjê, rojiyê, hecê, zikatê, ferzê Îslamê tu bielimî, elimandinê ferzê Îslamê li ser her misilmanekî ferz e, ji bona wê jî eleyhî selatû weselam mektebekê ava dike li teniştê camiyê. Mekteb jî hate avakirin û xuwet bi misilmana lazim e. Pênce misilman rîwayeteke di dibêje ku 82 misilman, 82 muxacîr bi 82 ensariya re diwine bira. Eleyhî selatû weselam gî hanîne li hember xwe sekinandin dane, muxacîr li aliyê rastê, ensarî li aliyê çepê, Ebû Bekîr tu birayê filan kes î, Umer tu birê filên kes î, Osman tu birê filên kes î, ey Ebû Ubeyde Îbnî Cerrah tu birê filên kes î, ey Ebdurrehmanê kurê Af tu birê filên kes î, ey Hemza tu birê filên kes î dibêje Eleyhî selatû weselam 82 mêr kurê mêrê bajarê Mekkê, xelkê bajarê Mekkê û 82 canmêrê ehlê bajarê Medînê bi hevdu ra dikê bira. Biratiyekê eleyhî selatû weselam li wê derê ava dikê, çavê Hezretî Elî şil bûne tê ba Pêxemberê Xwedê, Ya Resûlallah, ey Resûlê, ey Resûlullah Resûlê îns û cin! Xwediyê tac û bêreqa roja mezin, ya Resûlê Xweda, te gişkî bi hev re kirine bira, te hemû misilman bi hevdu re kirine bira, ama te tu kes layiqe min nedî, ya jî te ez layiqe tu kesî nedîm, te kesek ji min re nekire bira. Eleyhî selatû weselam ji Hezretî Elî re dibêje ku, Ey Elî, tu birayê min î hem li ser rûyê dinyayê yî, hem li bin rûyê dinyayê birayê min î axîretê, ey Elî, Tu hem birê min î ser rûyê dinyê hem birê min î axîretê. Elî, tu jî birayê min î dibêjê eleyhî selatû weselam û Hezretî Elî bi hevdu re diwine bira. Wextê gotê Hezretî Fatîmê dixwazê pêxemberê me qîzê xwe didê Hezretî Elî. Li wê derê jina apê pêxemberê me jê pirs dike Lubabe, Ya Resûlallah tu him ji Elî re dibêjî ku Elî hem birayê min e hem jî tu qîzê xwe didî birayê xwe yê. Va çawa çêdibê? Biratiyê min û Elî biratiyeke cuda ye dibêjê, li wê derê biratiyekê Hezretî Muhammed ava dike. Misilmanê ezîz binêrin li gorey şer şer'ê Îslamê, şerîetê Îslamê çar çêşît biralixe hene. Çar çêşît. Biralixî xûnê. Biralixî xûnê bavê me yek e, dayika me yek e, ji xûnê de em bira ne. Biralixî însanlixî Hezretî Elî razîbûna Xwedê li ser bê dibêjê her însan di çêkirinê de birê hevdî ye. Xweda Ezze ve Celle însan tev ji heriyê çêkirin, dixwazî bira kafir bê, dixwazî bira misilman bê. Însan tev di çêkirinê de birayê hevdî ye. Yanî hiqûqeke me û hiqûqeke însana tev bi hevdu re heye. Paşê li gorey şerîetê biralixiyê şîr yanî süt qardeşliği heye di Îslamê de û biralixiya tewre mezin. Va her sê biralixiyana li ser rûyê dinyayê gêçeline. Li dinyê dikê dewam bikin, ama biralixiyeke wiqasîye mezin heye ku Ew biralixiya hem li ser rûyê dinyê hem li bin rûyê dinyê li axîretê dikê dewam bike. Ew biratiya jî biratiya îmanê ye û biratiyê îmanê ji her biratiyê şêrîntir e li ber dilê Xwedê û Pêxemberê Xwedê. Eleyhî selatû weselam biratiyê îmanê di nav wan de ava dikiye. Ku hîro cemaatê misilmana îslah nawenese, îflah nawenese, ummetê Hezretî Muhammed ku hîro destê xwe nikane bi hevdu denese, ku di nav ummetê de viqasa fîtne û fesadî heyse, ku hîro bajarê Îslamê, camiyê Îslamê ku nêne avakirinese, di nav misilmana de biratixî, biratî tune, biratî, biratiya îmanê tune. Me biralixiya îmanê fehm nekir. Eleyhî selatû weselam dest berî her tiştî di biratiyê de dest pê kir. Bi hev re kirine bira ku biratiya wan çêbû, paşê eleyhî selatû weselam dest bi menzîlê kir, mescîdê kir, mektebê kir. Yanî ewil biratî bi wan lazim e. Toplumeke bi hevdu re nikanbê bi wê bira, ew topluma nikanê serfiraz bi wê, serbilind bi wê li ser rûyê dinyayê. Eleyhî selatû weselam ku camî çêkir, camî tije misilman bûn, pîrek tên, Ya Resûlallah em têne camieyê, em têne mizgeftê, şûna me tune, ciyê me tune. Eleyhî selatû weselam li teniştê mizgeftê vêca ji pîreka re jî camiyekê ava dike, semedê ku pîrek ji camiyê, ji bereketê camiyê mehrûm nemînin. Pîrek jî rojê xutba tên li derekê guhê xwe didine xutbê pêxemberê me eleyhî selatû weselam û rojek jî semede pîreka hey pêxemberê me di wê rojê de bes Ji pîreka re xutbê dixwînê bes ji pîreka re we'z û nesîhet û şîreta dikê. Yanî Îslam pîreka ji camiyê dernaxê. Cami qelbê misilman e, qelbê misilman e. Binêrin menzîl yanî xane hate avakirin di menzîlê de misilman e bedenî xwe îhya bikin. Bedenî xwe yanî ê li wê derê rakevin, bixwin, vexwin, şûnê xwe yê pak bê, xweş bê. Bedenî misilmana ê sihetê bûnê di menzîlê de. Menzîl bedenî mera îhya dikê, bedenî mera çêdikê. Vêca mescîd yanî cami Ruhî mera çêdike, ruhî mera. Ruhek heye ku çito zik birçî diwê se ku tu xwarinê didêkî zikî xwe têr dikî ruh jî birçî diwê. Ruhî misilmana li camiyê misilmana têr diwê. Vêca gerek aqil were înşakirin, fikrê xerab ji aqilî mera derkevin. Îşte fikir jî li mektebê tê înşakirin, mektebê îslamê tê înşakirin. Vêca biralixê bi misilmana lazim e, misilman ku diwine bira jî huzûr dikeve dilê misilmana. Yanî ji bona ku beden înşa bo wê menzîl lazim e, ji bona ku ruh înşa bo wê mescîd lazim e, ji bona ku ji bona ku aqil jî înşa bo wê fikir îhya bûn vêca mekteb lazim e. Eleyhî selatu weselam va tiştana tev çêdikê bedenî misilmana, ruhî misilmana, aqilî misilmana îhya dikê bi va yapiyana, bi va derê ku hatinî avakirin. Vêca bi çi misilmana lazim e? Misilmana ku vana gişkî tev çêkirin, bi hev re bûne bira. Mescîd di nava misilmana de hate çêkirin. Mescîd jî di nava bajêr de, di nava misilmana de hate çêkirin. Mescîd eleyhî selatû weselam yanî cami li koşekî bajêr çê nekir, li dervayî bajêr çê nekir. Ku camiyek dikê li bajarê misilmana, li mehellê misilmana, li ziqaxê misilmana, di sîtê misilmana de, Li gundê misilmana ku dikê cami were çêkirin se camiye tam di ortê misilmana de were çêkirin, qelb li ortê misilmana de ê were avêtine. Ku cami kete ortê misilmana, ku qelbî misilmana jî xwe pênc wexta di camiyê de avêt, ew toplumê misilmana ê îhya bûye bi camiyê. Cami di navberê misilmana di ortê misilmana de hate çêkirin. Eleyhî selatû weselam va her çar tiştana çêkirin. Vêca pêxember eleyhî selatû weselam dike Medîne wesîqasiyê çêbike. Medîne wesîqasi yanî dünyanın ilk yazılı anayasası bi destê pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê çêkirine. Guhê xwe baş bidinê ke Yesrîb yanî dereke neyê xweş hêdî hêdî li ser rûyê dinyê di wê dera tewre xweş e bajarê Îslamê ye. Dikê Medîne wê Yesrîba kevin. Eleyhî selatu weselam dest bi wesîqê kir, 52 madde yazı kirin. 52 madde di wê wesîqê de, di wê anlaşmê de, di wê peyvê de hate çêkirin, vêca dikê werê îmzekirin e. Di nav wê anlaşmê de çi heye? Di nav wê anlaşmê de misilman dikê bi misilmanan re çito dewranmîş bûê. Heq hiqûqê misilmana dikê çawa bê ewa heye. Misil erebê misilman li hember erebê neyê misilmane muşrik dikê çawa hereket bikin ewa hatiye nivêsandine. Erebê misilman dikê li hember yahudiya çawa dikê hereket bikin ew hatiye yazikirine. Xelkê ku bajarê Mekkê hatinî li hember misilmanê bajarê Medînê dikê çawa hereket bikin ev hatiye nivêsandine hatiye yazikirine. Û Yahûdî dikê Yahûdiya re çawa hereket bikin ewa jî hatiye yazikirine. Yahûdî dijminê misilmanan e, Yahûdî dahî îmzê xwe li bin wê wesîqê davêjin. Îmzê Yahûdiya jî li binî wê derê tê yazikirin. Pekî Yahûdî çira îmze dikin? Yahûdî di wê wesîqê de, di wê anlaşmê de edaletê Îslamê diwinin. Edalet, edalet! Yanî di wê wesîqê de, di wê anlaşmeyê de heqsizi li tu mileta, li tu qewma, li tu irqa, li tu zimana nêkirin. Ji bona wê jî her kes qayîsiz, bê qeyd û bê şert îmzê xwe davê binî wê wesîqê. Mesele berê xwe bindekê di nav Yehûdiya. Mesele Benî Nadîr heye. Benî Nadîr di nav Yehûdiya de qebîleke biçûk e. Ê Benî Qurayza û Benî Qaynuka qebîleyên mezin in. Demê ku Benî Nadîr ku peyakî ji Benî Qurayzayê ya ji Benî Qaynuqayê ku dikujê, ku bedelê peyê çi ye se gî didê kê. Ama demê ku Benî Qurayza û Benî Qaynuqa ku zelamekî ji Benî Nadîrê dikujê se, ji Yehûdiyê Nadîr oxullariya ku dikujê se, ku bedelê peyî em bêjin sed kaxete se, ewana pêncey didinê kê. Wextê ku î wan tê kuştin, ewana sedî xwe distînin, demê ku ê terefê di tê kuştin, pêncey didin. Yanî edaletsizlixiyeke mezin di nav Yehûdiya de jî hey. Eleyhî selatû weselam vê tiştê red dikê. Î hatî kuştin, dixwazî bira ji Benî Nadîrê wê, dixwazî bira ji her di qewmê din, Benî Qurayza û Benî Qaynuqayê wê. Ji kîjan qebîlê dibe bira bûyê ku bedelê peyê çi ye se tam dikê werê dayîne. Ji bona wê jî Benî Nadîr hema îmzê xwe li binî wê anlaşmê dixe. Yaw di dinyê de, di tarîxê dinyê de anlaşma hatî yazikirin bi destê pêxemberê me, bi destê misilmana hatiye yazikirine. Ama hîro em bi welatê misilmana ve dinêrin, ana yasake misilmana tune. Hele em welatê xwe ve binêrin, Xwedê hewînî me ji anlaşmê pêxemberê me çi fehm kir? Hîro anlaşma me heye, hîro me ji Îswîçrê me anlaşma îthal kirine, îthal. Yanî anlaşma me misilmana, yanî anayasa me misilmana tune. Halbûkî mîraseke me yê pir e mezin heye. Anayasa tewr e mezin, Quran e di dest me de ye. Anayasayê di dinyê de hatî yazikirin cara ewil bi destê Pêxemberê me aleyhî selatû we selam hatiye yazikirin. Em misilman in ama me anayasê xwe dane hêlekê. Ji derva, ji welatê din, ji welatê kufrê em anayasa îthal dikine. Bi anayasê wan em heyatê xwe rêva dimeşîne. Xweda Ezze we Celle di ayetê de dibêje, Estaizu billah, Ela ya'lemu men xeleq. Î win çêkirinî we ji her kesî çêtir zanê. Ostayê me, sinetkarê me, Rebbê alemê Ezze we Celle, Xweda Ezze we Celle ji me re anayasek bi destê Hezretî Muhammed hazir kiriye. Ew anayasa Îslamê, ew anayasa misilmana edalet bela dikir li her çar aliyê dinyayê. Dewletê Îslamê, dewletê misilmana Medîne li ser sê temela hate avakirin. Temelê xwe yê tewrî mezin tewhîd bû, yanî wehdaniyetê Rebbê alemê ezze ve celle û temelê xwe yê li ser tewhîdê edalet bû, temelê xwe yê li ser edaletê jî meşweret bû, îstişare û va her sê tiştana Di bajarê Pêxember aleyhî selam bajarê ku hatî avakirin di temelê Medînê de hebû. Ji bona wê jî Medînê edalet li her çar aliyê dinê bela dikir. Medîne ji her welatîrekî re welatê örnek bû. Medîne örnek şehîr bû. Çunku li ser tewhîdê, li ser edaletê û li ser meşweretê hatû avakirin. Ê hîro edaletê Îslamê li kê derê hey? Hîro tewhîdê li kîjan welatî hey? Hîro meşweretê Pêxember aleyhî selatu weselam îstişare li kîjan welatî hey? Xweda Ezze we Celle em çêkirin, wostayê me, sinatkarê me, mielimê me, Rebbê alemê Ezze we Celle Xwedê ebdî xwe, qulî xwe ji her kesî çêtir nas dike, ji bona wê jî edalet, edaleta Îslamê ye. Bajarê Medînê ya pênca jî hate çêkirin. Yanî Medîne wesîqası. Vêca aleyhî selatû weselam dike çarşiyekê çêbike, bazarek dike werê avakirine. Çarşi bi misilmana lazim e. Ê çarşiye dest Yahudiya day, Yahudiye zengîn in, Yahudî quyumci ne, Yahudî fabrîqator in, Yahudî zîraetçi ne. Yanî ku çi hese di nav destê Yahudiya de ye, pere di nav Yahudiya de vizdibûye. Misilman li baza bazarê Yahudiya, li çarşiyê Yahudiya tîcaretê dikine. Di nav çarşiyê de dukanê tewre xweş ê Yahudiyan e, dukanê koşeyê ku ji xwediya re nawin, muşteri narin nên, ewana jî di dest misilmana de ne. Ê misilman kîrayê zêde jî didine Yahudiya, Semede wê birçî darin, birçî vedigerin têne mala xwe. Misilmanê ezîz, xwişkê min, birayê min, temaşevanên hêja, em behsa temelê şeşa dikine. Eleyhî selatû we selam pêxemberê me pê bawerî kirî, pêxemberê rehmete lîl alemîn Hezretî Muhammed Mustafa ji bona ku Yesrîbê bikê Medîne, bajarê Îslamê ava bikê temela datînê. Temelê şeşa dikê çarşiyekê ji misilmanan re çêkê. Misilman dardine ba Yahûdiyayê, alvêrê dikine, tîcaretê dikine ama bi Yahûdiya ve girêdayî ne. Di bin tîcaretê Yahûdiya de bûne koley. Yahûdî pera faîzê didinê kê, Yahûdî zulmê lê dikin, Yahûdî dukanê neyê rind, dukanê naşoxilin didine misilmana, Yahûdî misilmana somirmîş dikin, xûnê misilmana vedixwin. Aleyhî selatu ve selam dibêje ku gerek tîcarî olarak em azad bûn, em baximsiz bûn, em di tîcaretê de bi Yahûdiya ve nêne girêdan. Ku heger em ya baximlî Yahûdiya bin se, em misilman nikanin piştê xwe rast bikin, em nikanin li ser niga bisekinin. Ji bona wê jî aleyhî selatu ve selam sehabiyê xwe li dora xwe kom dike, îstişare dike. Dibêje ku em çarşiyeke xwe cuda çêkin, bira çarşiya misilmana hebê. Li derekê aleyhî selatu we selam kona vedigirê va dera çarşiya misilmana ye. Pekî kîjan dukana dikî ya kê bê ye? Got kî berê werê se. Got kî berê werê çarşiyê kîjan dukanê ji xwe re bigirê dukan dikê a wî wê ye. Xelkê bajarê Mekkê muhacir ji tîcaretê baş fehm dikin, xelkê bajarê Medînê ensarî ji zîraetê baş fehm dikin. Tîcaretê bajarê Mekkê û zîraetê bajarê Medînê dikê bi wê yek, zaten ewana birayê hevdi ne, muhacir û ensar, got tîcaret û zîraet jî bû birayê hevdi, misilman dikê piştê xwe rast bikine. Li wê derê çarşî misilmana tê çêkirin ama ku çend roj ji ser re derbas siwin, Yahûdî rokê basqinê didine wê derê, misilmane di xew de ne, Yahûdî konê misilmana tev dişeetînin, êr bere çarşiyê misilmana didin, çarşiyê misilmana li ortê radikin. Xeberê didine pêxemberê me, Ya Resûlallah, Yahûdiya hal û mesele vayê, Yahûdiya basqin da çarşiya me, çarşiya me tev xirab kirin. Eleyhî selatû weselam tebessum dike, hinekî bi xwe xwe wecihê xwe dikenê. Sehabî jê pirs dikin, Ya Resûlê Xweda xebereke wanî gereke tu bikewiciyayî, tu tebessum dike, tu dikenîye, kêfî te xweş diwê ye. Dibêje ku heger Yehûdiya çarşiya me xirab kiriye se, ku hatiye ar bere konê me dane dukanê me şehetandine se, demekî em di riyê rast de ne. Em ê çarşiyeke xwe de ava bikin, Suqul Qedîm dibêjin niha li Medînê şûna xwe hey, Suqul Qedîm, em çarşiyeke xwe çêbikin, çarşi sûq e, li wê sûqê înşellah em tîcaretê xwe bikin. Çarşiyeke di çêdikin, misilman li wê derê alvêrê xwe tîcaretê xwe dikin. Yanî misilman e baximliyê tu kesan nebê, misilman e her tiştî xwe bi destê xwe çêkê. Di esrê 21 de misilman Teknolojîk olaraq ê baximliye kufrê nebêye. Misilman sanayiyê de, teknolojiyê de, bîlimê de, di her alanê de ê xwe üretmiş bikê, xwe çê bikê, baximliye kufrê nebê. Hîro binêrin em di zîraetê de baximliye kufrê bûn, em xwe xwe têre xwe nakine viqasa erdî me hey, viqasa ersayî me hey. Pêxemberê me pê îman kirî sallallahu aleyhi ve sellem aşiqê şînkatiyê, aşiqê keskayiyê, aşiqê heriyê. Eleyhî selatu we selam gotê bajarê Medînê Pêxember eleyhî selam li Medînê dara diçînê. Eleyhî selatu we selam li qarşiyê beton e. Ama em misilmanê di esr û 21 de hatinî rûyê dinê em aşiqê beton in. Got em li kê derê deyştekê diwinin, heriyekê diwinin em hema dara ji kokê de radikin li wê derê bîneke xwe yê betonî em dadinin dîkmîş dikin. Em aşiqê beton in, ama pêxemberê me pê îman kirî aşiqê doxayê ye, aşiqê çewrê ye, aşiqê heriyê, aşiqê keskayî û aşiqê darayê. Eleyhî selatû weselam ku bajêr çêdike, yanî bi serî zimên wî bajarî ava nake. Berê xabindeke me gotiya eleyhî selatû weselam ji misilmanan re çarşiyek çêkir. Riyê çarşiyê va binêrin. Eleyhî selatû weselam riyê gotê çarşiyê wa riyana daxî çêdike. Çawa çêdike? Dibêjê riyê darê bazarê bira fere bin. Qasî ku du devê li ser piştê tiji bar, kaniwin rehet bi ber hev ra teniştê hev ra bimeşin herin werin bira riyê ku darê çarşiyê bira fere wê. Ama hîro em bajarê misilmana va dinêrin li bajêr hal pazariyek tê çêkirin du tur nikanin rehet di riyê misilmana ra Di nav bajarê misilmanan re têkevine nav hal bazariyê. Hîro misilman di nav bajêr em bêjin oto galerîci galeriyekê çêdikin misilman nikan têkevine wê derê ji qelebalixê trafîk tê girtin. Misilman xestexanê di nav bajêr de çêdike ama riyê xestexanê hesab nakê. Misilman ulu camiyê çêdike ama riyê ku dikê herê camiyê hesab nakê. Eleyhî selatu weselam ji dêzi heya dêrzi her tiştî Medîneyê hesab dikê. Riyê ku dikê were çarşiyê, riyê ku dikê were bazarê, wê riyê fere dikê. Çunki misilman dikê werin li wê derê alvêrê bikin, tîcaretê bikin. Dikê devê li ser piştê tiji bar dikê werine çarşiyê. Eleyhî selatu weselam xwe ji Yahûdiya xelas dike, çarşiya xwe bi destê xwe çêdike. Demê ku têne bajarê Medînê ku dest bi çêkirinê Mescîdî Nebewiyê dikin, Ku Mescîdî Nebevî yanî di tarîxê Îslamê de li bajarê Medînê camiya siftih ku xelas dibe, eleyhî selatû weselam pêxemberê me pê îman kirî li xutbê mînberê ji misilmanan re xutbê dixûnê ye. Dibêje ku kî di hember cennetê li hember cennetê ê ji me re. Avekê çêkiye, ji me re avekê bikiriye. Bîrê Rûmî îşaret dike, Misilman baximliyê Rûmî El Xifarî ne. Rûmî El Xifarî Yahûdiyek e. Avê bi pera dirfoşê Misilmana eleyhî selatû weselam dibêje kî herê vê bîrê bi perê xwe bikirê, ku bîr kirîse li hember bîrê dikê cennetê bikirê. Li hember cennetê wine kî herin vê bîrê bikirin? Kî herê ye? Hezretî Osmanî zengîn e. Hezretî Osman reklamê karî xwe nake, Ya Resûlê Xwedê ez ê herim. Na, dengê xwe dernaxê. Ku nimêj xelas sibê Hezretî Osman ji camiyê derdikeve, li ba Rûmî El Xifarî ye. Dikê bîrê Rûmî bikiriye. Tê ba Rûmî, Rûmî ez hatim bîrê ji te bikirim. Rûmî dibêje ku ez bîrê xwe yê avê 50,000 dînar dirfoşim. Hezretî Osman di wê 50,000 dînar pir e, viqasa sermiyanî min, viqasa pereyê min jî tune. Hezretî Osman dibêje ku Rûmî nîvî bîrê birfoşe min, tu avê xwe dirfoşî misilmanay, rokê bira qullanim heqî bîrê amowê, yanî rokê bira ez xwediyê bîrê wim, rojekê jî bira tu xwediyê bîrê wî. Rûmî El Xifarî Yahûdiyek e, xa xa şeytaniyê di qafî xwe de viz dike, dibêje ku ez ê nîvê bidime Osmêne, Nasr olsa hem ez ê nîvî pereyê xwe pêşin bisînim, hem jî rokê ne rokê misilmane werin avê ji min bikirin, Ê ji min re pere werine, mistiqî min î pera jî nê birîn. Temam Osman ez birfoşime te bi çi 25 hezarî. Hezretî Osman bazarlixê dike, bazarlix sunneta Hezretî Muhammed e. Got dikê xêrekê bikî se ey misilman, tu nikanî bêjî hîro va kara karê xêrê ye, ez beri pera va nenêrim, bira pere herin, ez pera birjînim, bira pere herin. Na, Welew kî karî te dikî karî te rizayî Xwedê ye se got dikê camiyekê ava bikî, xestexanekê çêbikî, derdekî misilmanekî derman bikî, ey misilman ew pera perê zikatê, ew pera heqê misilmanayê, heqê yêtîmayê, heqê feqîrayê, heqê wê camî ye, tu nikanî wî pereyî zêde zêde bidî, ew pera ji kîse te narê, ew pera perê ummetê ye, tîye Îşî xêrê da wî dahî tiye îsrafê nekî Hezretî Osman bazarlixê dikiye. Bi çi dew 2000 dînar li hev dikin. Dew 2000 dînar Hezretî Osman dijmêrê dikê nav destê Rûmî El Xifarî nivî bîrê dikirê tê cem pêxemberê Xwedê. Ya Resûlê Xweda hal û mesele vayê ji misilmanan re mewêje bira kes nizan bê min kiriye. Aleyhî selatu weselam kêfê xwe xweş dibê, Osman te bi perê xwe cennet kirî dibêjê û misilman li camiyê kom dibin, aleyhî selatu weselam ji misilmanan re dibêjê, Gelê misilmana Xwedê ji Osmên razî bê, Osmên nîvî vê bîrê kirî, riyê ku rê û hate Osmên, em dikê herin avê di roja ji wê bîrê kaş kine, avê di riya kaş kin, royê di merin ji Rûmî El Xifarî avê me kirin. Misilman temam diwêjin, gule pêxemberê me dikin, yanî rehberekî li pêş misilmanay ku ew rehbera çi biwêse di riyê Xwedê de heq û heqîqetê de ku kêmatî û yaxlîşî û qusûrê tê tune bêse, misilman tev gotinê rehberê xwe qebûl dikin. Yanî di nav misilmana de wehdet hey, bîrlix hey, beraberlix hey, misilmane bi hevdu re ne, misilmane bi yek in. Em dikê rawin, tev radiwin. Em dikê rûnin, tev rûdinin. Eleyhî selatû weselam emir kir, avê xwe di roya, wextê ku sire hate osmên herin ji bîrê kaş kin. Misilman avê di roja kaş dikin, roja din Rûmî El Xifarî kursiya xwe daniye ber devê bîrê ye sarûncê ye û hêviya misilman e ku werin avê jê bikirin. Ê saetek, du saet, sê saet, çar saet ku sera derbas diwin, Rûmî El Xifarî dinêrê ku kesek nat, av ji bîrê kaş nekir, av ji Rûmî nekiriya. Werga rok ne rokê Rûmî El Xifarî li ser bîrê ye ku heftek du hefte sera derbas dibin, Rûmî xatê ba Hezretî Osman, Osman dibêje ez ê nîvî dijî birfoşime te, bi çi? 25 hezarî. Osman na dibêje 25 hezarî ez didim, bi çi ne çi? Dêrken Hezretî Osman nîvî dijî 8000 dînar jê dikirê, ew bîrê ku 5000 dînar jê re hatî xwestin, Hezretî Osman 20,000 dînar dikirê. Hûn car cara li cemaatê rû dinin, hûn diwêjin ya Yahûdî miletekî bi aqil e. Wellehî ku misilman di riyê Xwedê de aqilê xwe bişixulînin, Quranê me pê îman kirî, defaatle di nav ayetê xwe de dibêje ku Estaizu billah leallekum yetefekkerûn leallekum yeaqilûn hûn çima nafikirin, hûn çima aqil nakin? Aqilkirin, fikirandin, tefekür, düşünce vana tev îbadet in. Hîro em düşünmîş nawine. Düşünce, düşünmek, fikirandin ji heyatê me, ji jiyanê me derketiye. Em hîro misilman nikanin tiştekî üretmîş bikine. Em pênc wext nimê dikine ama ku çito nimê ferzeke se li ser me xêr û bereketê nimê zêde yê se. Wellehî pênc wext nimê em ê li hember pênc wext nimê jî royê pênc wexta em ê bifikirine, düşünmîş biwine, aqilî xwe bişuxulînin. Düşünmek, fikirandin jî semede me îbadeteke mezin e. Ama hîro fikirandin, düşünce ji heyatê me derket, ji bona wê jî em misilman tiştekî nikanin üretmiş bikine, em şinda man. Hezretî Osman bîrê jê dikirê. Yanî tîcaretê dikê Hezretî Osman û gelê misilmana semedê ku Yesrîb biwê bajarê Medînê aleyhî selatû weselam temelê şeşa jî ava kir, vêca eskerî dikê werê avakirin, li bajarê Medînê Pêxember aleyhî selatû weselam eskerî ava dikê, cari cara wi eskerê xwe deridixê serîyê, yanî serîye Pêxemberê me dişînê cêphe dişînê herbê ama xwe neyl sere, Car cara jî eleyhî selatû we selam bi wan re darê xezwê ye. 28 serîye hene û nêzîke pênceyî jî xezwe hene di heyatê pêxemberê me de xezwe bîzatî pêxemberê me ji ordiya xwe re qomutanlixî kiriye, qaîdlixî kiriye, li ser ordiya xwe sekiniye. Eleyhî selatû we selam va heft temelana ava kirin, bi va heft temelana bajarê Yesrîbê bû bajarê Medînê. Medîne hate avakirin û misilmana sîng û sepetê xwe bilind dikir, digot ku bajarê me yî Îslamê heye, Medîna me heye, ê Xwedê hewînî Medîna me jî heye tune ye. Hîro ku hîro yek werê ba me bêjê filan kes hele min biwe bajarekî misilmana li welatekî misilmana min bigerîne, Xwedê hewînî em dikî kîjan bajarî Tiliyê xwe dirêj bikin, bêjin ku va welata welatê Îslamê ye. Em dikê behsa Enqerê bikin, behsa Îstanbolê bikin, behsa Urfayê bikin, bajarê Hezretî Îbrahîm, behsa Adiyamanê, behsa Şirnaqê Hekarî em dikê kîjan bajarî rawer bikine. Em dikê Semerqandê rawer bikin, Buxarayê rawer bikin, Ozbekistanê rawer bikin, em dikê kêderê rawer bikin. Heya heya ew bajarê ku navê xwe yê Medîne Ewa dahî hêdî ne Îslamê me ne bajarê Îslamê ye. Li wê derê daxî em îşaretê Îslamê pir zêde nawnine. Yanî Medîne ji Medîne Medînelixiyê derketiye. Hîro ku em darine Mekkê ew Mekkê di heyalê me de di kîtabê me de em nawinin. Li wê derê ku çiqasa tîcaret şîrketê dinê ye mezin hene hatine li Mekkê li teniştê Ke'bê bînê xwe yê sed tebaqayî dîkmîş kirine. Li wê derê daxî em bajarê Îslamê newûnin, tev biye beton e. Eleyhî selatû weselam pêxemberê me evîndarê herî û evîndarê keskayî ye, ama li bajarê misilmana hîro em keskayiyê newûnin, tev biye beton e. Yanî em hîro nikanin sîng û sepetê xwe bilind bikin, wellehî filan welata, filan welata welatê Îslamê ye, li wê derê ez karim sîng û sepetê xwe bilind bikim, Ku Xwedê çito Îslam çêkiriye se, ku Îslam çiqasî xweş e se, Îslam li wî welatî heye. Em vê nikanin bêjine. Em darine kê derê ye, em maalesef hukm û qaîdê Îslamê, bajarê Îslamê, welatê Îslamê em di nav misilmanan de newinine. Em nikanin pêçiyê xwe rawerkin bêjin ku va welata Medîne, va welata bajarê Îslamê ye. Xweda Ezze we Celle me hişyar bike înşellah. Ku misilman çû kê derê se, misilman wê derê semedê ku bikê Medîne dikê bişuxulê ye. Her derê derê çûyî dikê bi çavî Yesrîbê pêva binêrê û dikê bişuxulê ye semedê ku ew dera bi wê Medîne. Ama ar bi hindirî min dikevê, dilî min jan didê ku hîro misilman darê kîjan welatî se, misilman Bi heyatê xwe, bi yaşantiyê xwe, bi rawin rûnişkandinê xwe, bi hilekariyê xwe, diziyê xwe, derewê xwe, timihiyê xwe, misilman meedê ehlê kufrê, ehlê kîtabê ji îslamê hev dixêye. Halekî me misilmanay wanî jî heye, vanayê ku vê dawiyê diwine misilman dibêjin ku ax, ax divê me bi heyatê misilmana va binêriya, wellehî em di heyatê xwe de tu caran nedûne misilman, Rind e dibêjin ku me bi heyatê misilmana va nenêrî Îslam meraq nekir. Me rawû kîtab xwendin, me Îslam ji kîtaba xwend em bûne misilman. Ê wellehî va semede me misilmana eybeke mezin e, rûreşiyeke mezin e. Ku va şora ji kîjan misilmanî re tê kirine se, ew misilmana bira di binî erdê kevê, binî erdê semede wî li ser rûyê erdê xêrtir e. Hîro halê me misilmana vayê Xweda Ezze we Celle. Bi bereketa heyata Hezretî Muhammed Mustafa me giya hişyar bike înşellah. Emanete Rabbê alemê bin, bimînin xêr û xweşiyê de, Xwedê rehet û selametiyekê bi we giya de înşellah. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.